Silav û rêz, hevalêt hêja, xîşket min, birayet min, hîn hemî bi xêr hatin ser çava û ser seran. Birayet hêja, xîşket min, ezîzêt min, hevalêt min, dubare dê bêjîne hewe ev lifêt me wextê em belave dikeyn êk cih da em belave nakeyn belkû di gelek ciha da em belave dikeyn û eynen wext Tevda Press TikTok, Tevda Press Instagram, Tevda Press YouTubeê, Tevda Press Facebookê her wisa ser accountê min Mekî Revend û peyjê min Mekî Revend. Hevalê hêja ez hez dikim hîn serdana YouTubea me duê bikin Tevda Plus Tevda Press Plus Tevda Press Plus ew jî YouTubeê me ye. Serdana wê rê jî bikin car cara û piştgîriya me bikin. Birayet min, xîşket min, ezîzet min şêr kin vî babetî belav vekin roj bi rojê peyamet me yê berfireh dilê tên roj bi rojê em ê Nav mala van du binemala de zêdetir xilûle dikeyn û zêdetir wan aciz dikeyn û wan mişewiş dikeyn û nihênê te we belave dikeyn. Helbet eve merhele ne ev şoreş e. Ev xebata em dikeyn pêngav pêngav ya bi rê ve çît. Me bi hawe dest pê girt layvet xwe da li ser gendeliyet devera Behdîna gotin û ew kesê li wê deverê ku harîkariya partî diziya şewe dikin mafê hewe dixwin me behs kirin her wesa me behsê terora siyasî kir her wesa me behsê Terora cesedî kir ka kî hatîne kuştin taybetî rojnamevan û berpirsên partî êk bi êk me yê behs kirîn. Kes nemaya me negotiye ji piçoy û girê kevrîşka bigire û Qadir Qepaxî bigire û Elî Teterî û Elî Keterî û û evê Koçer Temelkoşer û û liqê û maliqê û az û germaviyê mucrim û birayê wî û heta dîmayîkê. Me hemiyê behs kirîn. Bêje em hêdî hêdî yê bi ser dikevîn. Û em çûyne serkirdayetiya partiya û em çûyne hetikberiyêt wan û em çûyne kompaniyêt binemalê hemî me gotin yanî me nêzîkî 450 heta 460 saetayê teyn êt YouTubeê de hemî vîdyo ser Poxlewat û pîsatî û gendelî û talaniyet vê hizbê me ye gotîn serî heta binî. Eme çend heyveke em ê tatînet nav nihêniyet binemala Mesûd Barzanî de. Teb'en ev nihêniye bi aşkerakirina wan çêdibî gelek kes bi wan net muhîm bin bes bi me gelek muhîm in da em diyar keyn bo Mesûd Barzanî ku ew neşêt malbata xwe jî biparêzît. Gav neşêt malbata xwe jî parêzît, nav mala xwe jî parêzît û padê çawa şêt hizba xwe parêzît. Ew hemî yê bi me bîne armanc, yê bi me bîne hedef, tiştê wan êk û bi êk em ê dibêjîn, êk û êk em ê dibêjîn. Vêca Weysî, Weysî pehlewanê wî, kurê wî Weysî yê gelek mihawela diket ku jê derê me eşkera ket, lê neşêt hewara xwe ya bike def hindek dewleta jî. Ewa dewleta jî çi bû nekiriye û gelek mihawelaya diket ku jê derê min eşkera ket lê neşet eşkera ket ji ber ku min gotî jê derê min her yek nav mala Mesûd Barzanî de ne. Her yê wa bi xwe ne. Birayet min, birayet hêja, xişket min, ezîzet min hilbijartinê nêzîk bin. Ez dubare dibêjim dîtina xwe ser van hilbijartinan. Dubare dibêjim û sê bare dibêjim heta hilbijartinekê dê. Devera Behdîna zulmeka mezin li hewa tê qînê. Nivênerê partî li Bexda çi cara bi hewa çi nekiriye û tiştek jî negotiye. Hewa hindekê virekîne wê lê zengîn bî. Hewa hindekê virekîne wê lê eger karek jî kiribî bo berjewendiya Mesûd Barzanî malbata wî ya kirî bû kesê dî nekiriye. Dîtina min her ewa hemî cara kursîk dabeşkirî ne, ji Besra bigire heta Zaxo hilbijartineka kartonî, şanogerî çi esl û esas bûnî nin. Tu biçî dengê xwe bidey, tu nedey kursîkê te we dabeşkirî ne û her yekî kursîkê xwe bi xwe danayîn. 90 sedê ji kursîkan dabeşkirî ne û 10 ji sedê bo mizaydat û bo bazariyê danayîn. Lê ez dibêjim. Dîtina min tu biçe dengdanê xirab nîne bes mercekî tu biçe dengdanê. Tu biçî zerbekê li ser wê kartê bidayî ewa te ya dengê te û dengê xwe batil bikey û bike di wê sindoqê de. Eve dibîte çalakiyeka biçî tu beramber vê desthilatê dikey. Eve dibîte helwêstekê baş ku tu beramber vê desthilatê dikey ku tu dibêjê min hîn nevên. Min bawerî bi hewa nîne, min bawerî bi dengdana hewa jî nîne. Ez dizanim netîce diyar in, dîrîne partî vê helbijardinê ser van nekse û van destdana va hemî tişta kursîkekê zêde jî ket. Berê xwe dê Şengal û Mîsil û nizanim kî li ev menteqê ser referandûmê hemî teslîm bîn û partî neşit wêrê çi biket. Bes li gel hêzên diyê siyasiyet Iraqî îtîfaqa kirî û gel mufawiziyat îtîxabata îtîfaqa kirî û dê kursîkê tu yê caran her wekî xwe bin û îhtîmala yekê jî zêde ket. Li Duhokê ez hêvîdar im xelkê me li devera Behdîna, devera Behdîna Hişyarî xwe bin neçine dengdana dengê xwe bidene partî û êkêtî. Ev du hizbe mujrim in, ev du bane du binemale talankî ne mala Mesûd Barzanî û Celal Talebanî. Dengê xwe nedene wan ne ji dîr ne ji nêzîk. Me çi misteqil ji li dûrikê nînin. Misteqilê partiyê teyn, bes misteqilek wiha bîne tê de nîne misteqil. Çi misteqil me nînin li dûrikê. Vêca dengê xwe nedane çi misteqila jî ber ku ew jî partî ne. Dê mînî te wêrê yêt yekgirtû û yêt newey niwê. Hît azad in. Ez nabêjim ha dengê xwe bidenê û ez nabêjim ha jî dengê xwe nedenê. Lê ez dibêjim here wê karta xwe saqit ke û biket sindoqa we de. Bêjim we di her dizin, we di her wekî xwe ken. Ev e jî helwêstê min e, ev e min karta xwe kire tê de min saqit kir. Ez hêvîdar im hîn wê tiştî bikin. Taban ez ê vêre Taybetî bo gelê me yê Êzidî dibêjim. Karesata Şengalê ji bîr nekin. Xîna şehîdê xwe ji bîr nekin. Şerefa namîsa xwe ji bîr nekin. Ewa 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 partiya teslîmî DAIŞ kirî. Ew Êzidiyê dengê xwe bidete partî ferqa wî û DAIŞekî nîne. Ew Êzidiyê dengê xwe bidete partî ferqa wî û DAIŞekî nîne. Li dama ji gelê Êzîda re dibêjim, hişyarî xwe bin dengê xwe nedene partî, hişyar bin wê cerîmê beramber xwe nekin. Hişyar bin. Taban kesekî heyt bêne Çiyayî Teymûr Ebdullah, Çiyayî Teymûr Ebdullah gelê Êzîda de bi te navê biha behsê Çiyayî Teymûr Ebdullah kem ke ke kandîdê partiye li Akrê Şêxan Berdereş. Ez ê wiha terî xwe bîbêjim, gelê Êzidiya. Çiyayê Teymûr Ebdullah Akrê Şêxan Berdereş. Evî kabray yê xwe kandîd kirî bû wê menteqê. Teb'en ez ê wiha çêroka vî bêjim. Ya Çiyayê Teymûr Ebdullah. Ez ê çêroka babê wî bêjim. Teymûr Ebdullah. Sala 1974 ê Sala 1974 ê Partiya û Şuiya El menteqa ba edlê li wara şerek çêbû. Teb'an şerek çêbû li vê menteqê Şiiya du kes kuştin. Êk ji wan Teymûr Ebdullah bû ke bîte bavê vî çiyayî, yê duwê Îsa Banî bû. Îsa Banî bû. Bere Xwedê. Îsa Banî bû li ba Edrê di şerekî de hatine kuştinê. Navbeyna partiya û şiiya. Di wê mefreza şiiya de çend kesekê bi êzidî li gel bûn. Çend kesekê bi êzidî li gel bûn. Bere Xwedê. Çilê hat sihbet. Partiya ku de tola xwe şiiya veket Çûn çi kirin? Gelê Êzidî baş guhê xwe danê. Partî çûne ba Edlê. 113 Êzidiyê bêguneh yê eleqeta we bi çi ve ne? Kuştin. 113 Êzidiyê bêguneh li ba Edlê sala 1974 ê partiya kuştin da tûla Teymûr Ebdullah û Îsa Banî veketin. Ku yê tatîna kuştinê bi destê mefrezeka Hizba Şuî û hindek êzidî gelê mefreza Hizba Şuî bûn. Çûn 113 êzidiyê bê guneh sala 74 ê kuştin. A eva partiya. Bi serê hewayî de bû. Nûke kurê Teybar Ebdulê ke navê wî çiya ye, yê hatî xwe li ba Edlê were xwe kandîd kirî, wê dibête Êzidîya werin dengê xwe bidene min. Dibêje gelê Êzidî tu qerara xwe bide. Wê karesata xwe bîne pêş çavê xwe û biryara xwe bide. Hêvîdar im, hêvîdar im. Miletê Êzidî, gelê Êzidî heva gelek zulma dîtî. Eyb e, şerm e hîn dengê xwe bidane kandîdekê partiya an yê yekêtiyê. Eyb e. An neçe dengdanê, an heke tu çû zerbekê ser bide bike di sindoqê de. Rast e. Çi naçît bes eva helwêstek e dê tu zemîrê xwe mirta key. Te dengê xwe neda qatilê xîşk û birayê xwe. Te dengê xwe neda wa kesa ew ê tu derbeder kirî. Te dengê xwe neda wa kesa ew ê DAIŞ înaye Şengalê da. Te dengê xwe neda wa kesa ew ê di gelê Êzidî îbade kirî. Hêvîdar im hêvîdar im ji gelê Êzidî. Ev ê tiştî ji bîr nekin. Ew Êzidiyê dengê xwe bide te partî. Însanekî bê keramet e, însanekî bê xîret e. Însaneke yê razî ye ku şerefa wî bête firotin. Taybetî gelê Êzidî ha. Hişyarî xwe bin, hişyarî xwe bin. Vê cerîme nekin beramber xwe de. Vê xiyanetê li şehîdên xwe nekin. Hişyarî xwe bin. Eva ser çiyayê Teymur Abdullah ke kadîrê partiya li Şêxan ber Dereş a kirê. Bi giştî bi giştî bi devera Behdîna ew kurdê zerreka şeref û xîret û kerametê hebîtin, ew kurd bît, êzidî bît, mesîhî bîtin, misilman bît, zerrek kerametê û şeref û xîret hebîtin, dengê xwe nayete wan, Ev eva seh sala we birsî dikin. Eva seh sala teedayê lê dikin. Eva seh sala we bê xizmetguzarî têrin. Eger mirovî xîret hebît dengê xwe nahate wan. Eger mejî serê wî de hebît dengê xwe nahate va zaliba. Îca hişyarê xwe bên hemî. Zemîrê xwe mirtah kin. Bû karteka sedhezarî an bû neferekê kebaba wijdana xwe nefiroşe. Van seh sala vê zulm û zoriyê bîne pêş çavê xwe biryara xwe bide. Here vê kartê bisoje bike tê de. Here bisoje zerbekê lê bide bila bibînin. Bila bibînin. Bila bibînin te ew nevên. Te ew nevên. Zûra giring e tu Çalakiyeke wisa biçik bikey. Çalakiyeke wisa biçik bike. Eger gotî te bo min taswîr ke, kandîdê wa diyay bo xetekê bera bîne, resmekî bo bigire piştî hîngî ye ku te resim girt, zarbekê li hemîşkê bide, saqit ke karta xwe. Xasten ew ê pêşmerge, pêşmerge bere xwe bidê. Tu haşa haşa ê we wekî wekî sah hesêb dikin ha ev binemale. Pêşmerge Yanî ya bi serê te înayî, serê kesê ne înaye. Vêca heke bo te te here dengê xwe bide filan kedî dibêje baş. Here bo taswîr jî ke piştî hingî zarbekê li karda xwe bide. Saqit ke bike tê de. Saqit ke bike tê de. Ev e hilbijardin. Teb'en em dê hêne li ser Nivîskar Sebrî Silêvaneyî. Sebrî Silêvaneyî kesekê nivîskar e yê devera Behdîna gelek kitêb jê teyî ser mesela felsefê û eqlî û hizir û û edebiyat bi giştî. Însanekê dîtina min însanekê neyê xirab e, însanekê baş e. Dostaniyek min a li gel hey. Êketî bû. Îstîqala xwe da. Ez gel hindê me êkêdiyê Behdîna ew ê ew ê divên xizmeta miletê xwe bikin bila ji êkêtiyê derkevin. Nebine partî bes ji êkêtiyê derkevin çiku êkêtiya nûke yanî partî. Çi ferqa wan nîne ha. Tu neşê bi rêka êkêtiyê de çi xizmetê bikey direw e. Çi ferqa êkêtiya partî nîne her du êk in. Ez bêjim bi xwe derkevim baştir e. Çimku tu sibehî bavî behsê partî bikey, rexna partî bikey tu wek êkêtî dê partî te girî tu du şeqayî te det û dê bavil û quba telefona Mesrûrî ke dê bêne dest dê tewat xweş bin lê den çare dijî pêş bebe. Ev e yek. Mesela Sebrî îstîqala xwe da ji êkêtiyê yê çûye Televîzyona war wek rawişkar şûr diket. Kekê Sebrî, tu xwe zanî televîzyona war parê wê û mesrefê wê yê vî miletî ye, ew pare ew ê ji miletî dizin. Û yê tatên ev televîzyonê pê vekirîn. Mêca War e, Rûdaw e, Kurdistan 24 e, Gav e, ew gav ya parastinê ye ha cemaetîn hemî bizanin. Gav ya parastinê ye û parastin serperiştiya wê diket û parê wê didet. Budca wê ji parastinê çît. Bêca kekê Sebrî, televizyona War ya parê diziyê pirê ve çît û tu yê çûye wêrê wek rawêjkar kar dikey yaî tu jî yê parê diziyê werdigirî yaî te çi gorî nekirin te parê êkêtiyê stand êkêtiyê jî ew parê dizî xwe çi matbaa nîn teb'a ket û meaş bide te ew tu çûy tu yê parê partî werdigirî ew ê dizî yaî te çi gorî nekirin. Belkû te piçek xirabtir dikir ji ber ku wextê tu di nav êkêtiyê de te hindek tişt nedikirin ku te qenaet pê de bes tu bêye war tu şûr key dê bi wa key çiku televizyon televizyona kurê ya ya Îdrîs ye neviyê Mesûdî ye. Wî hemî zanin ka çi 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 jehrê yê belava dikin ew. Jehr e, jehr yê belava dikin. Yanî tu yê çi dezgehekî mîdyayî de yê jehrê belava dikin. Îca hêvîdar im kekê Sebrî li xwe bizivire te êkêtiyê de îstîqala xwe de destê te dixweş bes eva te kirî ya dî ez dirist nabînim. Ez tawa behsê Sebrî dikim ji ber ku hevalekê min e jî, dostekê min e, me peywendiyê bi gelek heye. Ez ewil êk bûm min ev tişta belava kir û kesî jî ne belava kiribû. Min belava kir. Ji ber ku derd min vêre hevalînî û dostatî naxwend. Ez dê behs kem. Ev e jî kekê Sebrî çû. Dê heyne, dê heyne tiştê xweş bike cemaet. Dê heyne Nihêniyet Barzan, ev muhîm e, Nihêniyet Barzan, wela Mesûdî da hinde tişta behs ke Mesûdê vê nexle tapa li serê xwe dey. Tapa, tapa dê li serê xwe dey. Teb'en me di helqadî de behs kir ku lijneka çêkirî ew Umêd Xoşnawa mecmuekin yê paraş dewlemendêt Hewlêrê û Silêmaniyê vedikin ew dewlemendêt Partiya çêkirî yanî ew ê şevek û rojeka bîne milyoner. Cer dawet kirin te çi heye, te çi nîne, te çend milik heye, te çend pare hene ku li dev salê 25. Nûkeya çikirî licneka diya çêkirî navê wan ez dê di helqa bihê de eşkera kem bû Barzan. Bi wan Barzaniyê dewlemend bîn. Bi wan Barzaniyê li Îranê sêf çinîn, nûke xwedanê xwe bi sedeha milyon dolar in. Lijneka bi wan jî çêkirî bi serperiştiya Mesrûr Barzanî û çavdêriya Mesrûr Barzanî ne serperiştiya bi çavdêriya wî û ya Mesûd Barzanî. Teban evê lijnê hindî birazayek Pismamek, kurxaletek, xarzayek hey hemiya yê gotiyê û yê dibêjinê jî. Du malbat şimûlî wan a ber. Êk Mesûd û her pênc kurê dixwe, du nêçîr û gel birayê dixwe. Eva şimûlî wan a ket. Weynama xwe birayê Mesûdî jî dê şimûl ket. Bes Mesûd û kurê wî û nêçîr û birayê wî şimûlî vî tiştî nakin. Ev lijne dê bê tê were Ebdilmuheymen bo nimûne, Ebdilteyar, Ebdilterektir, Ebdilrukn dê bê te Ebdilmuheymenî ka were. Te çend milk heye? Cerde. Te çend milk heye? Çend navê te ye? Çend navê xêzana te ye? Te çend navê hindekê dî çêkiriye? Waridatê te yê heyvê çend e? Te bizanî te çend pare heye? Ev e ne ku ew dê çaksaziyê kin ha. Kes xelet tê negehît ku ev ê çaksaziyê dikin. Na, na, ninka wê ne seba zoî. Were here Sîdadî. Were here Kuret Luqmanî, were here Kuret Sabirî, were here Mala Şêxî, were yê dî û yê dî û yê dî evê to hemî Barzaniya. Te çend milik heye, ser navê kê ye, te çend warit heye heyvê. Hemî yê nivîsîn û hemî yê kom kirîn. Vêca Dê wan tişta hemiyan kom ken û bine def Mesûdî û dê biryarê de ku her yekî çendê jê wegirît. Çendê dê jê wegirît. Taban ev parê jê wedigirin ne ku ew dihên. Qutabxanekê pê pê çêkin yan dê çend xestexana pê çêkin yan dê hin dana aîle şehîdan na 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 na. Eva hemî bo Mesûdê kurê tu ye. Eva hisa wa ye. Hinde sala yê dizin ew mecalê dayê bidizin nûke ka bînin bînin bi hindekê bînin hemî bi hewa nabîtin. A eva ya kirî. Kurêt Luqmanî ne, kurêt Sabirî ne, birayêt Mesûd Barzanî ne, xarzan ne, pismam ne û heta dîmayî ye. Hemî pêk ve niha. Kom dikin û milkê wan cer dikin û waridê wê heyvê cer dikin û dê şinî biryarê li ser din ku di her yek çendê de teve. Eve jî nav Barzan ya çêbî. Eve xaleka me behs kir ya Barzan. Dêne xaleka dî. Teb'en mesela teyara, teyarê taybet yê Mesûdî û yê Nêçîrî ez ê ba behs kim. Min hêşta melumatê li ser heyîn bes ez ê hindeka bêjim ku ew ê rê pê bihête dan ez ê bêjim. Ew ê dî me ê helgetîn bû me qûne em neşên bêjin. Ewan çar teyare teyn cemaet çar teyare mala Mesûd Barzanî yê teyn. Em dê ewilê ji nêçîrî dest pê keyn nêçîrî du teyare teyn du teyare êk ya 20 neferî ye. Êk ji ya heşt neferî ye. Taban ewil ya heşt neferî kirîbû, piştî hingî êka 20 neferî kirîbû. Du teyare nêçîriyê tên êka 20 neferî, êka heşt neferî. Du. Êk bû rihlê daxilî eva biçîk, êk jî bû rihlê dîr ewa 20 neferî. Mesûdî teyareka hey ya 12 neferî ye. Mesûdî teyareka hey ya 12 neferî ye. Teyara Mesûdî ewa 12 neferî û teyara nêçîrî ewa 20 neferî her du êk marke ne. Bes Mesûdî kêm kursîke dikîne tê de. Şîna bîsta 12 dikîne tê de. Eve sê teyare. Teyara çarê Cemaetî zanî çi ye? Îsaf e. Teyareka hey bes îsaf. Were bi Xwedê bi Xwedê hindek nahiyê li Kurdistanê hene îsafek lê nîne. Îhtîmal e 20 gunda sih gunda îsafek lê nîne. Mesûdî îsafeka hey teyare. Teyareka hey îsaf. Ege yekî persîfatê Pakeyekî kuxwe katê xwe bena xestên tevdêrê dê li teyarê siyar kin îne Nemsa dê li teyarê siyar kin îne Berlîn. Teyara îsaf jî hey çar teyare bê binemalê tey. Haşkî ve înan taban hewa parê vî miletî hewa ew teyare bi xwe kirîn. Parê diziyê, parê heramiyê, nanê Xelkê hejarê Kurdistanê ew teyare pê kirîn. Çar teyare. Taban Bavileşêt Kurêt Celalî jî êko kirî bi hêro 75 milyon dolara. 75 milyon dolara. Şatî batî, şatî batî yê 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 parê parê Kurdistanê dikin, dahatê Kurdistanê dikin. Û dê bêjin Em ê çaksaziyê dikin. Ene çaksazî. Çar teyare aîlekê dikin. Hakimê Kurdistanê ne. Teyare jî îsaf e, îsaf. Hey hewa, hey hewa. Ya wijdan bî serê vadanîne. Eve bêbext in, bêwijdan in, zalim in, zalim, zalim, zalim. Heyne dostê me yekem in Nîhadî, Nîhadî. Taban rêka de Nîhadî hatiye Ewropa ku bû du heyva bimînît, bû du heyva bimînît. Taban jina Nîhadî û pênc eyalê wî eve du sal e li Elmanya. Navbeyna Berlîn û Hamburgê de dijîn va du bajaran. Ew çend bû hîsar dana bi ser sera min. Ne têra ji alika derkevî. Hûn bê dîmayekê ku jina Yûnan Saxa û Saretana lê Nîhat yê hatiye Elmanya bû du heyva. Du kur û sê kiçê wê li Kurdistanê. Bera Xwedê. Du kur û sê kiçê wê li Kurdistanê. Tirsa Mesûdî ew e Nîhat ne zivrî te ve. Û tirsa wî ew bû ne diya virêket ne wek ne zivrî te ve an bavî din. Lewma gotê tu here were ve paşî dê eyalê te çît. Sera dêyika xwe bide. Berî heftiyekê kurekê wî û kuçeka wî yê gay bêne Hevlêrê û li metarê bifirin. Li vê rê gotê rawestin stop. Kê gotê hev bifirin? Hîn neşên bifirin. Yê çi gotiye dê bi zor nef alika. Û yê gotiye hîn çênabî ji gundê alika jî derkevin. Heta babê hewa zivrît paşê hîn şêm çin. Yanî pêş eyalê nîhadî hicz e, alika. Û te xwe hîn çênabî bêne mesifî jî. Du kur û sê kiçê wî xwe neşê biçine mesifî jî. Yê li alika rê niştîne û heta babê wan zivrît. Bere xwedê nakokiyê tu wayê digeştî vê kîrê, yê digeştî vê kîrê. Mesûdê birazayê xwe hiciz dikir, çiko tirsî çin û nehêne ve. Ji ber ku Nîhad û jina wî û pênc eyalê wî Elmanya. Vêca Nermîn xwe, Nermîn kiça Nîhad ye, jina Barzan ye. Nermîn! Ew tirtir û pirpira te, ew hirhir û nirnira te xwedî were heve Hevlêrê. Eke tu jin î dihê çiye Mesîfî, dihê çiye Hevlêrê, dihê çiye Sîkekê. Tu ya tu mal ve heciz kirî, tu ya tu mal ve heciz kirî. Vêca Nermîn, Nermîna kiça Nîhadî dê carekê hefteka dirêj ser ve kem. Zûra ehmeq e ha. Bîde jina Barzanî, Barzan jî mesûlê leşfiroşê di Kurdistanê ye. Yanî ew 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 eku dibêne bos bos ew ji xwe re meztir e Barzan. Bo leşfiroşa milha û dîskoya nizanim çi. Ew ê di min helqanî behs kirîn ew li gel Barzanê şû dikin. Barzan derece êk e. Teb'en Nermîn bo nimûne xwarinên mala xwe çênaket. Cemaet were tu aîle bî. Teb'en Nermînê 19 xudam û xulamê te 19 xudam û xulam. Nermîna kişa nîhadî 19 xulam û xudamê te. Ez ger hindekê şo axiftim. Gotî gotê başa hîn 19 çi dikin? Gotî bi Xwedê bi şev roj em şo dikin. Betalî me nîne ha gotî. Narawestîn. Şev û roj. Nermîn çênabîtin xwarinêt mal ve çêket. Were tu bere xwe bidê eve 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 nêzîkî deh 12 sala ye. Nermîn qebîl naket xwarinêt mala wê de bete çêkirinê xwarin. Hemî ji derve tînin. Hê zanîbû jî çênabît xwarinê çêket. Yanî hêkekê spêdeya bi qelînî çênabît. Hê zanîbû jî çênabîtin. Bû çi qebîl naket Nermîn. Bêjîtin dê bêhna xwarinê kevîte mal. Ez bêhna xwarinê aciz dibim. Heko zalî çêdikin mal, xwarinê çêdikin. Bere xwe de ehmeqiya wan, bere xwe de xurûra wan. Were tu deh 12 sala xwarinê ji derve bînî û tu li mala xwe de çênekî. Vîca min got ewa xulam xwe da ma pa hîn hîn çi dixwin? Gotî me xanekê dî ji derve ye hey ew xulam xwe da me hemî li wê rê jî got em xwe li wê rê çê dikin li wê rê dixwin. Yê dî re ji wan çi bêhna ji te bê. Yanî nermî nalîtin Xanet mala we de çêken. Îca saetê wê yê yê 15 deftera û yê 20 deftera û yê 25 deftera û gustîlkên elmasî. Bes eger nûke eger nûke zêr û saet û gustîlk û elmasê Nermînê hisêb ken zêdetir ji deh milyon dolara ye. Deh milyon dolara bes gustîlk û saetê teyne. Barzan Teşkî ve îloy nav para Barzan hemiyet hîla û hewala û teşqela û yet leşfiroşan e. Çunku tu mesûlê êkê yê leşfiroşa. Şermeke ji xwe bikin. Eybeke ji xwe bikin. Eybeke ji xwe bikin Nermîn. Mêrê te gawadiyê diket. Ya poratî derete û tu ya keşxeyê pê dikey û nirnirê pê dikey di nav xelkê de. Saetê 20 deftera dike destê xwe, gustîlê deh deftera dike destê xwe. Nermîn. Ew parê diziyê ye, ew parê heram e. Hîn dizanin cemaet. Xilam û xitamê Nermînê kiça Nîhadî jina Barzanî hey bê çendê we digirin meaşê we çend e? 250,000 dînar. 250,000 dînar û bi şev û roj berê ve şûrî pê diket. Nahêlit êk deqekê birawestît. Xwedê wekîle, Xwedê wekîle gotî hinde cara em pencerka rojê sê cara paqij dikin. Bes da nerîn nexwarê bo 250,000 dînara. Hey bê wijdanet bê wijdan. Hey mucrimet mucrim. Şermeke ji xwe bikin, eybeke ji xwe bikin. Hewa ev milete talan kir. Bes e zulmê bikin, bes e. Ev e jî Nermîn û Nermîn û Barzan. Nermîn heke tu hinda zîrekî here Hewlêrê. Were derkeve. Teban Barzanê wêrê wê yê xanekî li Berlînê çêdike. Barzan ew xanê tu li Berlînê çêdikey min dît kalkîrê ye. Min dît kalkîrê ye. Baş, xanekê çêdike li Berlîn bes erd bi du milyon euroya kirî. Bes erd. Bi du milyon euroya kirî. Vêca kalê çendê lê de bo avakirinê. Belge çilîne, belge cilîne, milet jê birsî bît, deyket şehîdan jî birsî bin, hîviya avê bin nîva şevê, xelkê bê kehreb bît. Of of. Ez tirsim hîn dengê xwe jî bide nevan. Ez tirsim hîn dengê xwe bide nevan. Werin pîsatiya wan bibînin. Dengê xwe denevan. Hişyarê xwe bin. Hişyarê xwe bin. Bes e, nabît ev hende hukmî li hewa bikin. Berê xwe bidê çi yê çi dahatê vê miletî dikin. Berê xwe bidê çi dikin yê çi dikin. Xanet mala xwe da çênake dê bihên çi tê. Kerebê tu ji bihinê vedibin bihêna xanek û çê dikin. Ser hesêba te ye feqîr, ser hesêba te ye hejar tu çi dengê xwe bideyê, da ew hukmî li te bikin. Miletê Barzanî hişyar be yê hişyar be. Vê carê divê tu biryara xwe bideyî. Divê di vê carê li Barzan çi nebîtin 15 û 20 hezar kartê saqit kirî sindoqa de em bibînin. Bila eşkera neke bes ew dê bînin çiko wayê gotiyê kartê saqit kirî bijmêrin. Cara dê me gotibû kartê xwe saqit dikin. Taban kes dizanît ew karta kê ye ha çi dirawa jî bi hewa nekin. Çi dirawa jî bi hewa nekin. Karta xwe zarbekî lê bide bike tê de. An spî bike tê de hema çi lê nenivîse. Divê di vê neqlê ji 15 heta 20 hezar kartê sotî yê saqit kê tine min devera Barzan da Mesûd bi diriyêt da bi da bizdiyêt. Da qehra xwe belkî sektelê de belkî celtalê bidet. Ev e jî Nermîn Efendî û eyalê eyalê Nîhadî. Dihêne Bavilî, Bavil, Bavilê kurê Celalî ew ê Teledîn. Teban ewî vê dîmayîkê melefekî melûmata yê êkêtiyê, zanyariyê êkêtiyê li ser wan kesên ku peywendî li gel Lahûrê Şêx Cengî hey yê dayne Mesûd Barzanî. Bere xwe dê nihêniyet hizba xwe yê çûy teslîmî Mesûd Barzanî kirîn. Nihêniyet mala xwe yê çûy teslîmî Mesûd Barzanî kirîn. Êk ji wan hênî ava me belava jî kir nivîsînê ku Mehrûsê kurê xîşka Mesûdî peywendî li gel Lahûriya heye. Êk ji wan melûmat ev e. Vêca Babil gelekê debeng e. Eyê xwe yekser mişkileka mezin. Çunku sibehê tiştek ji Mehrûsî bêt mala Şêxî Babilê diniyasin ha. Eva eva zûra girîng bû. Ey xwe yexste muşkîlekê xwe yexste hindek muşkîlet nav mala Mesûd Barzanî wa da. Nuke ez ê ser wa tax bim. Her tiştê bibin ez ê dibêjim. Çunku ez ê bê minet im. Ez ê bê minet im. Bes baba tu nê bê minetî ha. Tu ê baş bizane. Tu baş bizane ev ê di vî layî tiştê li ser te heyîn. Û li ser malbata te heyîn. Bavil bavil here bije Qubadê birayê xwe cûtiya Şêrwanî wez'ê wî çawa ye? Here bêje here bêje. Teb'an Mehrûsê girtî min gotî cara dijî ku peywendiya li gel min hey vê dîmayîkê derket ku wesa jî peywendiya li gel Lahorî hey û ev yanî Sebebeke ku yê girtî vê ca got bibe mehrûsê girtî êdî me kî melûmat nînin. Ev melûmatên du kem min gotîn. Xwe Mehrûsê nedaye, Mehrûsê defter girtiye. Mesûd baş guhê xwe veke. Ez ê tiştekî bi te bêjim. Baş guhê xwe veke. Baş, baş, baş. Ve tu zanî te çi nihênî nemayne. Te Mehrûsê girtî, ala esas êdî melumat bûne hin. Tu dizanî Tu dizanî spêdê nîvro êvarî kî xanê li kebû mehrûsî dibe ez li wê erdê te sicin kirî. Tu dizanî? Bêj me te. Vêca ku xanê bo mesrûrî bo mehrûsî diben, bêj ne heresa hişyar bin kes nezanît ku em ê xanê tînît. Çunkî hege Mesûd bizanît dê li me aciz bît. Heke Mesûd bizanît em ê xanê tînîn dê li me aciz bît û qebîl naket. Pa ez ê eşkera kem. Ew ê witî heresa naavim bes ez diavim. Temen spêdê nîvro êvarî xaniş mala Sîdadî bû mehrûsî çîte cihê lê sicin kirî. Spêdê nîvro êvarî xaniş mala Sîdadî çît bû mehrûsî. Eve kê gote bin Mesûd? Min ji kê ve zanî eve? Ez cihê mehrûs jî pê hesab ku li kîrê yê sicne. Ne li hewalgiriyê ye û ne li parastinê ye. Lê li cihekî diyê taybet yê te ye Mesûd Barzanî. Te yê dane etwêrê ve. Ji ber ku kurê xîşka te ye, bo te eyb e biçî te parastinê, sicna parastinê anî hewalgiriyê ve. Nabîtin bi awa kêmatiye. Te cihekê taybetê hey yê tu jûrekê tu xwe jûra ve yê girtiye. Û Sîdat her sê danê di xanê jî bû dibet. Heresê Sîdayê ne Sîdat şexsê xwe. Û yê gotiye heresê di Mehrûsê û Edê ew twêrê ve û heresê lê digirin hişyar bî kes nezanîtin ku em ji mala Sîdadê tînin eger Mesûd bizanîn dê aciz bît. Ê pexem min got. Mesûd Sîdad yê xanê bû Mehrûsê dibet. Lê Allah. Gelek kes digelê min eva çi tu dibêjî? Eva em ê dibêjî da ku Seydayê Mesûd bizanîtin. Tiştê pê hemî em zanîn. Ku dê were Weysî parastin. Vêca vêca dikire dîaya me ecîzê tînin em ê dengê xelkê tescîl dikeyn û em ê zebzebê denga ku kî gel me kî davê û em ê niza çi dikeyn em ê ka pa ka te kes negirt te ji derê min negirtin tu pê nehesiyay pa kê bû te min ê xanê bû bû mehrûsî dibin ji mala Sîdanî û heresê Sîdanî zehtir nizanin pa kê gote min ev e an Sîdaniyê gotiye min an kurekê Sîdaniyê gotiye min an xêzana Sîdaniyê gotiye min. Dere. Dere, dere bi xwe mamê xwe bigire xwe. Dere mamê xwe bigire. Mesûd, dere birê xwe bigire. Qewiyê gotiye min. Em her sê dana xanê bû mehrûsî dibin. Dê Allah, dere bigire birê xwe. Vêca Weysî Efendî tu hişta wê biçîkî, hişta tu wê biçîkî tu çi nizanî. Eve Hindek zurufan înan ser hukmî, hindek zurufan înan înan ser hukmî û ev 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 tişte teslîmî hewa kin. Ne hewa eqil heye, ne hewa hizir heye, ne hewa wijdan heye. Hîn tiştekî nizanin. Zurufa îro kiriye. Podê here here te gotî me cihazê tînayîn em têxîne mala kodê kî de axivî gel me kî podê here eşkera ke dê here ka teknîka te ka şerîkê te sînî Kanê ew şerîka Îsraîlî ne ya Îsraîlî ye, şerîka yekê cî ye. Ka ka ew ê te te her her û nir nir pê dikir. Dereşkera ke, dereşkera ke. Hewarê xwe be def hindeka maaş wê jî heye. Maaş wê jî heye. Eve jî eve jî behrûs. Yê girtî ji ber min, ji ber Lahorî nizanim çi. Kuro ew hîn çi dike? Hîn kî vene? Lê hevalên hêja, xêşkiyet min, birayet min. Şoreşgerên me yên zîndanê de li Hevlêrê, çalakvanên me yên zîndanê de, rojnamevanên me yên zîndanê de. Zanyarên nîgeştîne me 81 kesê di devera Behdînayê zîndanê de. 81 kes me ne dizanîn. Me hev jimare ne dizanî bi rastî. Ev e neh roj e, neh roj e 25 ji wan kesa. Yet girava birsîbûnê de xwarinê naxwin. Neh roje 25 kes. Kak Eyaz Kerem eva neh roje avê jî navexwit. Avê jî navexwit. Wez'ê wî yê tenduristî gelekî xirab e û yê keftî û yê li bin çavdêriya dixtorê sicnê venûke. Neh roj e çalakvanên me, zîndaniyên me yê siyasî id zîndanên Mesûd Barzanî ve yê girava birsîbûnê de û xwarê naxwin wek protestoyek, wek helwêst wergirtinek dijî Ji wê zulmê ewel we hatiye kirinê. Ev girtina kesa û bi şehîdbûna çalakvana û bi eşkencedana wan ev şoreşe narawestît, ev xebate narawestît. Şoreşa me dê berdewam bît. Têkoşan, berxwedan, serkeftin, serkeftin, serkeftin. Heta careke din em digehîne fewa bi xêr û xweşî bimînin. ئەی نیشتیمانی بێ گوێچکەم تۆ ئەتەوێ هەر چۆنێک بی و هەرچیەک بیت خۆشم بێیت بەفر بی یان قوڕ و لیتە و هەتاو بی یان تەم و مژ و تەپ و تۆز بی و یاخود فەزایەکی بێگەرد هەر وەکو یەک تەماشات کەم هەر چۆنێ بی هەر چۆنێ بی خۆشم بێی ببی بە ئەسپی قاچاخچی و باری تلیاک و هێرۆین بێنی و بەری خۆشم بوێی ببی بە چەکمەی چەرمینی جەنەڕاڵێکی دراوسێ یاخود ببی بە مێزەری فەتوایەکی ڕق و تۆڵە من هەر ئەبێ خۆشم بوێی تۆ ئەتەوێ هەرچیت کرد و هەرچیت وت و هەرچیشت ویست لەبەرئەوەی تۆ نیشتمانی تاقانەی من بیانخەمە سەر چاوم یەعنی ئەگەر بەیانیەک هەستای لە خەو داوای خوێنی چیرۆکێکی تازەمت کرد تا خوتبەیەکی نەخۆشت بیکاتە جەستەی خۆیەوە بڵێم باشە و من بتدەمێ و خۆشم بێی یاخود ئەگەر ئێوارەیەک لەسەر خوانێ بۆ سەخاوەت پێ بەسەردا و بۆ یادگار چاوێکم بدەیتە دەستی پادشایەکی یەکچاوی میوانی خۆت بڵێم باشە و خۆشم بێ و من ناتوانم هەر چۆنێ بێ خۆشم بێی ببی بە دەرد و نەخۆشی بۆ قەڵەم و ببی بە کوللە بە ئافات بۆ سەمەل و بۆ کتێب و بۆ ڕۆژنامە و خۆشم بێی ببی بە دڕکی تەلبەم و بە ساحرێکی چاو بەست و بە لێبووکێکی سەر شانۆ خەوی موغناتیسی خەوی موگناتیسیم لێ بکەیت و تەنها و تەنها لەبەر ئەوەی نیشتیمانی خۆشم بوێی من چیم ئەویست لە نیشتیمان جگە لەوەی کە نانێک و کە کونجێکی دڵنیایی و گیرفانێکی بە حورمەت و مشتی هەتاوی ئارام و بارانێکی خۆشەویستی و پەنجەرەیەکی کراوەی سەر ئازادی و عەشقم باتێ من چیم ئەویست لەوە زیاتر و نەیدامێ. بۆیە ئیتر نیوە شەوێ دەروازەکەیم شکان و چوومە دەرێ بە ئێجگاری چوومە دەرێ.